شارەداریە گەل ئا باژارê Serêkaniyê dest bi belavkirina mazotê li ser xelkên bajêr kir, diriya komînan re belav dikin. Îsal şaredarî zû bi dest belavkirina mazotê kir, wek endamê beşiyê mazotê Ehmed Mustafa diyar kir ku ermenca şaredariyê ew e ku mazot bigihêşe xelkê berî sermabê û dixit li ser şaredariyê çê bibe. Di 28 meha 80 me dest pê kir û diriya komîna ew diwezanîn ser millet. Ji mer Satkopê tê û Sara Satkopê 35. Gazî dide seyara jî ew ji du were qaltiyên dibe 3 û 7. Piştî digê komîna ku min ji nîv werekî jê hatkin bermîl digê 7 û nîvayan. 7500 serê bermîlê. Ser mesela defter aliyê her malek em li 100 litrî didin wan. Henaber jebim didin wan. Neşe defter aliyê belkî wan da bes hazir bi mewcûd em didin wan. Kesî bê mazot nayê. Em ser defter aliya ve ispat ji bo werin cimeyên wê komîna ka giyayî çi qasî ji bo virdûyên dane ji bo mesela mazotê kemî pir ner hinek nerin nevin nefroşin geyrî wekî cînî dinê ji bo neke destê tûcara bes xta emir derûra jî heye. Ne enû ille defter alî. Hani mal hebe bê nasnameyê em ê bidênim ew mal bê mazot nabe. Mesela komîna ez belkî nisba serê sedî sî jê me xelas kirî. Hefteyê mayî înşallah ew jî xelas. A şerîkê ji mer tê carna 40 ton tê 36 ton tê carna 80 ton tê ji ber hey kesine dijî mevgirê dan. Wek belediya Sefeh, belediya Allok, belediya Tel Halaf em didin wan jî qismek ji mer tê em didin wan jî. û qismek hey jî em didin molidata. Em didin efrana. Kes ne hene me'melê wanî bloka hene. Em didin wan. Nehew ê tedfiya tenê dimeşîn. Ev kesana jem didin wan. Ê tedfiya carna em sihî didin wan. 30,000 litr. Carna çelê. Yani dog ya şîstî me dawan mer ser wan wezan. Belavkirin li hemû taxên Serêkaniyê tê kirin. Wek taxa Zereteşt û Zorava, Ronahî û Miheta û Newroz. Ta ku bidawî bikin lêçinerîna xelkê li ser vê belavkirinê. كافية عبد الرحمن مصطفى أخا زرافة مازوت قايمة 6 لتر بحفت حزار وبين سيدي والله يكي بشغل وبيني يجملوا قشات صرف شغلت النبي والناي قداندن حف حزار وبين سيدي يعني باش نوعية مازوتي باش حياز فستاني كامل تيرا مناك يعني حياز فستان خلاص دقيس برميلا السيا افتقنا مازوتي آيكية كو شارداري دست بكريا بشتي اوي بداوي بكن اوي دست بلافكرنا تقنكا دم بكن تاكو خلق زفستاني دا بمازوت نمينن. آريانا محمد علي 1FM Serêkanî.